Dev de we çete kete gundî me û sîlah şixulîn em reviyan. Em reviyan em hatin gihîştine Birçikê û Meyasê em çiqasê hewşa geriyan hewş nedane me. Sê çar şeva me li çolê û hewa qedand. Me got wele em ê vegerine malê xwe çi dikin bila bikin. Em vegeriyan. De em vegeriyan xeyo kir ro Xwedê wê werin wê dextê bidine ser me dibê ve gunde nabe hûn tê de rûnin. Vanê nabe hûn tê de rûnin. Elmuhim me rehê xwe kir dev xwe rojê tî rojê birçî me me çûkê me mical nedî yanê. Hatin dihatin li pêşiyê çavî me ez te dibînim diçûn 300 dorî min î zeytûnê git bin bêrde şewitandin. Malî me wî qiçkî min tişt bar dikirin wî paşê hindirî mala de agir pê dixistin dişewitandin. Çi qase tişt hebû li derve dişewitandin hebû di hindirî malê de kirxan û hewl ser malê diket agir pê dixistin. Şevê nîvî şevê hatin sîleh kirine serî me nîvî şevê saet yekê kirine serî me dew sê teneke zêt û motor û hindir de qêrebarî me ye û sîleh di şebekê re wê di serî me de em ne wêrin bên kêm û ne zêde la me got xeyo bila gî bes me nekujin. Û xwe bi zilmê ge me dest wan aliyê kesî nedît. Yanî zilm, zilm me dikirin, zilm. Yani ge, yani ge hatin diketine hewşî me, hege malî me bişewitandana, ge tiştî me çû bikirana, kesî ge wê îro vana ve binê ya tune bû. Rojê em di kom kirin, em birîn çûn, gotin dimere wî ji vê haletê kuştinê ji gundî me Hemdê û jin be. Em dorê kirin çûn. Em çûn jin kuştine kirine hewşiye û mêrik tine got. Got vînî jina xwe yê kuştî û got wî reviyayê û reviyayê nav nîzamê. Elmuhim çend roj çûn lê digeriyan û em jî tevê lê digeriyan me dî. Ev pîrte lingekî qut kirinê û destekî qut kirinê û tev canî wî re dinêrî. Xeyo te dibû belkî te gî şîşa qulqulî kiriye tişt nemabû xeyo bênê vê ketê. Go ya şibo, go ez ke were şorekê bikim. Go îca yek bêje ve me ye bû, go emelê xwe nema. Go em ê bikujin. Lê em bên çi, go hûn ê bêjin hêrişa ewil ya yeketê beradê. Yek ji PKK ji Hizb li wê derê me kuşt, ez tok na li wê yê bûn me yî kirine wê tirbê. Hede ge xeber dabûnê ge ço kiribûn hêvarî di sê caran motor hate dor malî me em ke birevin ila rê tine. Wele saet dew didiya me xwe rêkê xist dêka min jî bîye got deme got bes hema em ji gund derkevin. Em reviyan em gihîştine we bi newalê jêrê û xweyo û dengê bi sîleha ket û de bireve. Wellahî heta em gihîştine meyasê îce zane zane. Erdekî min wî di nav gund de min dî min nav kiribûye colban. Darik bi colbana venan şewitan teve dara. Teve dara kok şewitîn. Û xeredê ge tê de ge em dirin em ke xeredinî pênc mala qiçikî min a di wî erdî de bûn cî ge şewitiyê. Em me diçû xeredî ev di biha ev di hew me taniya xwe re jor. Çîçkê ji me ji me dûr bû. Gotin ve dere bûya miqerê eskerî. Got nabe ti caga din werê vêrê. Tiştê me ye em ke her nû ne me newêrî baniya. Me çi dikir carna bi dizi.